الكتاب السابع كتاب الحج. الباب الأول أحكام الحج. الفصل الأول وجوب الحج. يجب على كل مكلف مستطيع فورا، وكذلك العمرة، وما زاد فهو نافلة. Kitaba heftê Hec. Dergehê êkê Ehkamêt Hecê. Navbera êkê Wacibbûna Hecê. Mebest eb hecê qesdkirina mala Xwedê ye li Mekehê. Eb inyeta hindek karê destnîşankirî, li demekê destnîşankirî. Û ew jî êkê ji stînêt Îslamê ye. Û ew wacib e li ser her mukellefekê bişêt di gavê de. Û wacibbûna wê eb Quran û sunnet û îcmaê çêbûye. Xwedayê mezin e dibêjet, Welillâhi alen-nâsi hiccul beyti men istatâ'a ileyhi sebîlâ we men kefere fe innallâhe ganiyyun anil âlemîn. Yanî Xwedê li ser mirovê şiyan hebin li heçî cihê ew lê bit, qesdkirina vê malê fer kiriye bo kirina hecê. Û heçî baweriyê e bi ferbûna hecê neînit, ew kafir e. Û Xwedêyê dewlemend e, çi minet bi wî û heca wî û karê wî nîne. Û pêxemberî jî silav lê bin, et wê hedîsa Xweda ya berî nike me vegêrayî, aşkera kiriye ku hec êk ji pênc binaxeyêt Îslamê ye. Û ew wacib e li ser her misilmanekê balix û azad û xwedan eql û şiyan. Û şiyan e bi sê tişta peyda dibit. Şiyana leşî ku yê saxlem bit û şiyana malî ku pê ve bêt û şiyana rêkê ku çi asteng tê de nebin. Û zana di navbera xwe de bi xîlaf çûyne, kanê ew di gavê de wacib e wekî xwedanê metnî bo çoyî yan bo mirovî heye wê gîr û biket û bi dilê xwe biçit. Û her çawa bit, ya baştir ew e mirov lezê lê biket, çunkî ew nizanit kanê dê çi ête serî. Û umre jî her wisa, yanî ew jî wekî hecê wacib e, careka bi tenê di emrî de û ya zêdetir ji carekê sunet e. الفصل الثاني وجوب تعيين نوع الحج بالنية ويجب تعيين نوع الحج بالنية من تمتع أو قران أو إفراد والأول أفضلها ويكون الإحرام من المواقيت المعروفة ومن كان دونها فمهله أهله حتى أهل مكة منها. Navbira duyê divêt bi inyetê rengê hecê bête destnîşankirin û li demê înana inyetê divêt rengê hecê bête destnîşankirin kanê dê kîj rengî ket, çunkî sê rengê di kirina hecê hene. Êk temettu' û ev e ew e mirov li heyvê di hecê bigehte Mekehê û umrê biket, paşî îhramê di xwe bidanet heta demê hecê diêt û hingî careka dî îhramê di xwe bikete ber xwe û hecê biket û hingî qurbanek li ser wî wacib dibit. Du yan qîran û ev e ew e ew bête Mekehê umrê biket û bimîntet îhrama de heta demê hecê diêt û hecê jî diket paşî îhrama bidanet. Sê yan îfrad û ev e ew e ew hecê bi tenê biket û umrê neket. Vê ca li demê înana inyetê divêt ew bizanit kanê ew dê çi ji van her sê renga ket û rengê êkê ku temettu e baştir e. Çunkî Pêxemberî silav lê bin ferman li sehabiya kir ku ew wê biken. Her çende wî qîran kir çunkî wî qurbanê digel xwe înabûn. Û îhrama bo hecê ji cihêt destnîşankirî ye. Yê di Pêxemberî silav lê bin aşkera kirîn. Û mexsed bi îhramê li berxwekirina cilkêt îhraman e. Tiştê hindê digehînit ku ev e mirovî dest bi heca xwe kir û dibêjinê îhram çunkî ji hingî wê ve hindek tiştêt helal li ser mirovî heram dibin. Û heçiyê cihê wî di navbera wan cihê destnîşankirî û Mekehê de bit, yanî mala wî bikefte e di çarçoveyê mîqata de, cihê li berxwekirina îhrama bo wî mala wî ye û xelkê Mekehê li Mekehê îhrama girê diden. الفصل الثالث محظورات الإحرام ولا يلبس المحرم القميص ولا العمامة ولا البرنس ولا السراويل ولا ثوبا مسه ورس ولا زعفران ولا الخفين إلا ألا يجد نعلين فيقطعهما حتى يكون أسفل من الكعبين ولا تتنقب المرأة ولا تلبس القفازين وما مسه الورس والزعفران ولا يتطيب ابتداء ولا يأخذ من شعره وبشره إلا لعذر ولا يرفث ولا يفسق ولا يجادل ولا ينكح ولا ينكح ولا يخطب ولا يقتل صيدا ومن قتله فعليه جزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل ولا يأكل ما صاده غيره إلا إذا كان الصائد حلالا ولم يصده لأجله ولا يعضد من شجر الحرم إلا الإذخر ويجوز له قتل الفواسق الخمس وصيد حرم المدينة وشجره كحرم مكة إلا أن من قطع شجره أو خبطه كان سلبه حلالا لمن وجده ويحرم صيد وج وشجره. Navbira sêyê ew tiştê di bi îhrama li ser mirovî heram dibin. Li berxwekirina îhrama el mîqatî êkê ji wacîbatê di hecê ne û ew kesê îhrama bikete ber xwe hindek kar hene li ser wî heram dibin hindî ew ed îhrama de bit û li vêrê behsê wan karat ête kirin. Êk, Bi nisbet kirasî û kar û kokî ew kesê di îhrama de bit qemîsî nakete ber xwe, her wisa şaşkê û kiras û derpêyî û her cilkekê hatibite kerkirin û durîn û ew cilkê bi boyaxeka bi bêhn hatibite rengkirin yan ze'feran hatibite têdan yan her bêhneka xweşa hebit û çênabit ew xufka bikete pêt xwe wisa nebit wî çi ne'al nebin û hingî divêt ew wan ed bin gozeka re bibirit û jin pêçê nakete ber xwe û destgorka naketê her wisa cilkê bi bêhn. Du, Û ew piştî dikeftet îhrama de bêhnêt xweş li xwe naket. Belê eger berî hingî bêhnekî li xwe kirbit û ew bêhn bimînit durist e. Sê, Û ew çiyê ji mî û nînokêt xwe venaket, wisa nebit wî uzrek hebit, wekî nexweşiyekê hingî ew dê kifaretê det. Çar, Û çûna nivînê û gotina axiftinê di kirêt û seqet û hevrikî bo wî çênabit. Pênc, Û çênabit bo wî ew jinê bixwe yan bo êkê dî bînit yan bixwazit. Şeş, Û nêçîrê naket el hişkatî, belê nêçîra di deryayê de bo wî dirust e. Û bo wî çênabitin ew ji nêçîra kesekê di jî bixwit, Wisa tê nebit ku ew ê nêçîr kirî ne di îhrama de bit û ne bo wî nêçîr kir bit. Û dirust e bo wî ew wan her pênc heywana bikujit yê di hedîsê de hatîn, ew jî ew heywan in yê ku xirabiyê digehînne mirova wekî mişk û mar û dîpişk û seyehar û heta dîmahiyê. Heft, Û nêçîra herema Medînê û birîna darê wê wekî ya herema Mekehê ye, heram e û çênabit bête kirin. Û eger êkî kesek dît yê darê wê it birit yan it werînit, bo wî heye jê bistînit û bi xwe raket. Û ew ê dar birî yan werandî yan nêçîr kirî dê gunehkar bit û ji bilî gunehê çi ciza û kifaret bo nînin, wisa nebit ku di îhrama de bit, hingî ew dê kifaretê det. Û nêçîra nihala weccê û birîna darê wê jî heram e û ew nihaleke li Taîfê. Û hedîseka zeîf di vê derbareyê de heye.